Yek ev peymana nehî cotmehê ke te dît taybetî roja heke komple ser Rêber Apo jî çêkirîn. Rêber Apo jî bi bi sûreteke dilmê xiyanetê xiyanet Rêber Apo hate kirin. Çi dewletê ê qara Asya û ê çi Ewropa û Amerîka jî wê ji xwe ev pîlan ser Rêber Apo çêkirin heta Rêber Apo dane girtin nehî cotmehê. Pîlaneke dewelê bû ne bes ji bijîm ji qebelê hikûmeta Tirkiye hebû qebelê hemû ga bû. Ew nuha vêje çi dikin an nehî cotmehê heke ser mesela te dî tifaqa nêva Erbîl û û Bexdayê ew jî vê vedane girêdanê ji ber heke te dî em weke miletê Êzidiyê em dibînin yêke heke bi me ve rabûyî û dîfaa Êzidayê girî bê bê aîlekî ke bijê ya Êzidiye ya Bisilmanê ya Mesîhiye bi aliyekî dîfaa Êzidayê kirin heke miletê xwe ji fermana xelas kin miletê xwe ji komkujiyekê xelas kin ewan jî rabû çi kir weke kirine Kînekê ji me re peymana nehî cotmehê li Wan û Bexdayê ev tifaqî kirin careke dî wê dilm û diktatorî careke dî li Şingalê vegêrin. Tiştê heke li dinyayê bida bû fikrekî paqij, fikrekî netew bela bûye li nê miletê Êzidî de, nê miletê Kurd de. Ew dixwazin vî fikrî hinekê tune bikin. Ema fikrî heke Rêber Apo daye em milet, daye gelê bindest weke Êzîdî, weke gelek netew heyne li vê civaka a navîn de bindest in. Ew jî ev heval jî fikrekî paqij fikrê Rêber Apo kirin de ev miletê bindest ser lingê xwe bimîne, dîfaa nefsa xwe bikin, dîfaa şeref û namûsê xwe bikin. Ew jî naxwazin Ev tişt biçe sera zanin heke însanî heke ser vî fikrî rabû tinazilciyê ji heqî nake. Yanî tinazilciyê ji mirinê jî nake. Ew dixwazin çend hingî cihê heke fikrê rêber a botî de hebe dixwazin wê dirê deîf kin bes ma li piştî te dît 2004 ferman ser miletê me Êzdî hat. Evî fikrî kir de miletê Êzdî ser lingê xwe bimînê. Êzdî Êzdayê hinekê bimînê, Êzdayî ber xwe bide. Nuha ket bête heqetê gelê Şingal wê gelekî şoreşgerî, gelekî berxwedanê yanî ev Şingal nuha ser serê berxwedanê hate avakirin, li serê xwîna van şehîdê teke dayîn ser vî fikrî hate avakirin. Ema halî hazir jî ev ev însanê heke ser fikrê Rêber Apo perwerde birîn û ev fikir nas kirîn tinaziliyê ji heqê êzdayê nakin. Yanî ne em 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 heqê êzdayê em nadin beramberî çar qirûşa heke bidine bidine miletekî tu tinaziliyê ji heqê xwe bikî. Em vî tiştî qebûl nakin ji dijminê xwe re ma dijmin li vî tiştî digeriye. Ma em weke milet hela me here talî a weke miletê weke miletê êzîdî qeweteke international Dibê te heqetê ke el pişt miletê Êzdî de ye. Qeweteke international bi hemû netewa pêk tê. Pişt pişta miletê Êzdî ye. Miletê Êzdî jî firseteke jî re li vî wextî de telba heqê xwe bike. Yanî ew nehî cotmeheke ser miletê me Êzdî te dît biryareke weke weke roja 38 ser me hate girtin. Yanî weke te heqê heqê miletekî winda kî, heqê qewmekî winda kî. Ema vî fikrî ev tişt refid kir. Berxwedaniya xwe refid kir. Fikrekî paqij ev tişt refid kirin. Ema em jî weke milet, ew weke hizba me hizba PADê em vî tiştî qebûl nakin tifaqek li nêva kitek hizbê de çê bê ser Şingalê û ser xwîna şehîdê Şingal em ne li wê tifaqê de bin. Yanî êke berxwedanî kirî Şingal de. Wêke êke zarok û keç û şehîd dayîn ev ev rêveberî bû. Rêveberiya xwe ser ji PADê bigire û ji YBÇ'ê bigire û ji asayîşê bigire van van însana xwîna xwe dan. Yanî ji xwînê û wir de tiştekî tiştekî pîroz li ber vî erdî didan. Ve em jî em jî ser ser vî fikrî em vî tiştî ref didikin. Taybetî ya ser Rêber Apo komploya a a ser Rêber Apo dilmake ser Rêber Apo dikin em vî tiştî reş dikin. Rastî tiştekî reş e. Yani însanekî heke telba heqê însanet hemû kê bike ne bes êzdiya tinê. Telba heqê ê netewa hemû ka dike vêk re bieyişin ez tehdêl te nekim til min nekî. Her kî ji me cihê xwe de karê xwe bike xwe xwe bi rê ve bibe. Rêber Apo telba vê tiştî kiriye ma ew jî naxwazin ew dixwazin desthilatdariya wan her ser miletê bindest hebe weke kole bê. Em jî vî tiştî em ref dikin nîhaî em nahlin ev Tifaqî li Şingal de taybetî cihê xwe bigire. Ew tifaqeya ke li Şingal de bête kirin. Tifaqeke ser Şingalê jî de, tifaqeke nêvekê aliyên siyasî de bimîne. Ew nêv dewleta de ev malbatê şehîda ke ket xwîna xwe li ber vê axê de dayîn. Ew malbat ne bi dilê wan malbata bê, ne bi fikrê Rêber Apo bê, em vî tiştî ser xwe weke miletê Êzdî em qebûl nakin. Ji ber te dît vî demê heke dengdan jî te dît derbas bû weke padê şarkên te dît gelek mixamire ser me hatine kirin û hatina endamê xwe namzetê xwe ke anîne bîne Şingalê û bi qewetekê bi hêzekê bên derbasî Şingalê ema wan jî gêncê Şingalê beramberî xwe dîtin dayik û xwîşk û berberî xwe dîtin vegeriyan careke dî jî. Ve em em weke weke padê me koletî qebûl nekir heta em biçine Perlemanê Iraqê. Û em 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 xîreta xwe û berxwedaniya xwe em na namzetekî ke bi asahî biçe li Bexdayê rûnê li wir jî her rû her rû te diye dewameke dewama wan jî resmî wê dirê nîne. Me ev tişt qebûl nekir ji ber wê ke em em weke padê ser neketin. Me xwe nekire kola. Û em xwe nakine kola jî û ne me xwe kire ebîdê yekî û ne me pere ji yekî xwest. Em weke padê heqê êzdayê digerin. Perlemanê me hebê ew nebê em dîfayê ji heqê Şingal dikin û em tinazilê ji heqê Şingal jî nakin. Ille xelkê Şingal weke Êzîdî bête qebûlkirin, qewmiya wî li Iraqê de bête qebûlkirin, zimanê wî bête qebûlkirin, qelema wê zimanê dayikê medresê li wan hebin, em padê li van tişta digerîn. Em ne redê dewleta Iraqê ne. Em li heqê miletekî heke li bin 74 pênc fermana re derbas bî. Ew 74 ferman, 75 ferman heke ev fikrek wî wextî jî nê miletê Êzîdî de hebe, Fikrekî berxwedaniyê, fikrekî pêk ve jiyanê nê me de heba. Dîsanê em ne fermanê dî ya 2014 jî bi ser miletê Êzdî de nedihat. Ji ber ha nuha tî dibînî yê yeke nuha şev û rojê wî yek e, heyv û salê wî yek e, ê heke nanivê, ê ke xwîna xwe de ew ji kî ne zarokê Êzîdiyan e. Ê di weke YBÇ ye. Asayîşa Êzidxan e, YCÇ ye, ev TACê, Tevgera Jin, ev ê dike nuha halî hazir dîfaa xelkê Şingal û telba heqê Şingal dikin. Ew yê alanê dî diheke dibîjin em xwedanê Şingalê ne. Kê jî çûye telba telba 12,000 keç û jin û êzîdiya kete destê ê hovanê DAIŞ û ew berpirsyar in wî wextî. Ew berpirsyar in. Gelo van mihasiba xwe kiriye heta bên mihasiban bikin bijîn ku Şingalê de ne şer'î. Ji xwe ê ê herî ê herî şer'î li Şingalê de wê heke nehêlayê ev xak bikeviye destê ê ê ê bênamûsa de xelkê Şingalê bû. Ev rêveberiya xweser û ev keç û xortê Êzîdiya bûn. Em vî tiştî ref dikin ya taybetî ya ser Rêber Apo jî yanî tiştê heke Rêber Apo Şingalê re kirî li tarîxa a Şingalê de ev tişt nehatiye avakirin ema Rêber Apo vî fikrekî bijwîn. Ev fikir nê miletê Êzîdî de kire çandek hate avakirin. Niha em îro em ew îro li tedî heval Zerdeşt şehîd ê xistin. Hevalê Dijwar şehîd ket, hevalê Seîd şehîd ket. Ema bi hezara Cê heval Dijwar û heval hevalê Seîd rast e em nabêjin cihê wan taybetî girtin bes ma karê karêke wan kir ew jî bi rê ve bin. Ew yekî ji me şehîd bêxin deh ji me deh dî bikevine cihê wan de. Ew bila ne ne bixwazin îro ew tifaqekê taybetî bijê tu miletê min î tifaqekê bi dijminê te yî ve bi hezarê sala re bike û bê rêveberiyê ên miletekî şehîd biêxî ku tu çî ser wê gere tifaqê jî dijî xelkê Şingal dijî şehadeta ke xelkê Şingal dayî şehadeta heke te dît heta zarokê Êzîdiya hezara şehîd ketin telba wî heqî nake ma şe tifaqekê ser xelkê Şingal re şe tifaqeke heke wê heqê Êzîdayê winda ke. Yanî ew naxwazê em em weke rêveberiyan xwe ser ew weke padê Em li Iraqê de ser kevin ji ber ew zanin heke em ser ketin em ê telba wan dayik û xwişkalî kir. Ew ê tu wî wextî ew berpirsyar. Bila miletê Êzdî jî me nas ke em ne li pere digerîn. Em ne li şarekê digerîn yan li nexweşxanekê digerîn em li Şingalê çêkin. Em li telba wî heqî digerîn ew ê ke heke şeref û namûsê me dest destî hovane kirîn. Em li wî tiştî digerîn. Ji ber ji ber heke me ev tişt bi destê xwe ve nanî em weke miletê Êzdî kî bi telba heqê me ke? Yanî yek nayê telba heqê heqê Êzdayê nake ke Êzdî bi xwe xwe telba heqê xwe neke. Tifaqê nêv Êzdiya de nebê. Tifaqê Êzdayê heba niho me heqê Şingal dest xwe ve anîbû. Niho miletê me ne li kampa de bû. Niho gêncê me seda li nêv van xabata de, behra wan de, gunda bin kesek nizanê çi serê wan tê. Niho ev tişt nehate serê Êzîdiya. Em Êzdî lazim e em li yek û do bipirsin. Em yek û do bigirin. Em yek û du hinek hinek şaştî gel aliyê hineka ji me hebin hinek em li xwe vegeriyan em karin yek û du jî efo kin. Em yek û du efo kin em şingaleka xweser şingaleka li destê êzîdayê dem çêkin. Em bûyne miletekî bela bela kirîne. Hinek ji me li şêxan danîne, hinek ji me li rojava danîne, hinek ji me em bela kirîne. Heke tu çi li nêv nêva Tirkiye, Yunan gerê hecî cihê çûyê dê gencên Êzîdiya weke fermaneke dijî ser serê me çêkirîne gencên me van çola dikevin. Nizanin çi mesîrê wan e. Yanî mesîrê ji çanda Êzidayê dûrî dikin. Lê em weke Rêveberiya Xweser em li vî tiştî digerîn van tişta vegerîn û neh li miletê me li bin van şaşiyan de careke dî bimînê. Ji ber wê kê em vî vê komplake ser Rêber Apo em ref dikin ji ber hek Rêber Apo ev tişt hemû da me. Tişt hemû teslîmî te kiriye. Berxwedaniyeke çêl û hinek pênc sala berxwedanî teslîmî te kiriye vî fikrî ber xwe bide. Fikrekî aliyê eskerî.